Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr, rêz û silavê min bo we û bo mêvanê min yê rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser gotara siyasî, sedem û û sedemên ji navbirinê. Her wisa ji xwe xeleka îro bi taybet em ê li ser gotara kîndar biaxivin û sedemên wê û danasînek li ser gotara kîndar û sedemên ku bûye ji bûye ji wan sedemên ku gijgijî û milmilaneya di nav rewşa Sûrî de û di nav pêkhateyên Sûrî de û rola desthilata Sûriyê a berê û an jî niha di aliyê berfirehkirina vê gotara kîndar de. Ji xwe mêvanê me jî mamoste û nivîskar Taha Hisên. Mamoste bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be û ez spasiya Televîzyona Rojava dikim û spasiya mamoste Gêlan dikim û ez bi hêvîdar im ku xelekek bi sûde be ku temaşevanên hêja jê sûdekê baş bigirin. Serçava mamoste Taha. Serçavî. Mamoste Taha bi rastî mijarek pir giring e û û di rewşek hestiyar de ye. Ji xwe wekî em dizan belkî ev milmile û gijgijeya ku di rewşa Sûriyê de û di nav pêkhateyên welatê Sûriyê de û û rola desthilatê û rola toreya civakî û gelek tiştên din hene ku divê bûye bûye sedemek ji sedemên dirêjkirina û berfirehkirina şerê navxweyî di Sûriyê de. Lê destpêkê de mamosta wek danasînek em dixwazin bidê gotara kîndar. Sedemê wê ji kîngî de ev gotar dest pê bûye? Belê ev bi xwe gotina gotara kîndar gotinek ev mustelehekî nûjen e ne mustelehekî kevnar e. Ev tev go kîndar tev go kîndar di zemanê ji berî hezarê sala de ev kîn kîndarî heye di nav mileta de di nav ola de di nav veçika de di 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 ser diya îslamî de gelek gelekî hatiyê belavkirin. Bêtir di piştî di piştî ketina Împeratoriya Osmanî û û ew Cemiyet el-Îttîhad a Tirkiye el-Fetat çêbû a ku xwestin ku ku qalibekî ji ji ummeta Tirkî re çêkin. Ew ê çaxê Ereba jî Satih el-Heserî xwest ku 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 ew jî ji wê birin xwestin ku ji Urûbetê re ji tişkî deynin û bi rastî jî Ebdulnasir ji Satih el-Heserî gelkî birin. Bêtir ev got ev gotara hanê hat ev Ramanê hanê hat belavkirin di riya Mîşêl Efleq re ê ku bêtir li ser diyalektîka a a a mubtezel a di qirnê 19 de îtîmad lê kir û îtîmad li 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 fetwê Ibn Teymiye kir ê ku dibê el erebiye lîsan we kullu men tekelleme bil erebiye fehuwe erebî. Heya dibêje dibê dibê Kîndar, kîndarî taqa ye. Taqa ye. Gelekî tişkî gelkî baş e û dijminê. Tiştekî enerjîk enerî yani weke dibêjê taqa îcabiyê dibîne jî. Erê taqa îcabiyê dibîne dijminên ê ê ê ê wehmî ji miletê ereb re çêkirin wek kurd dîtin. Rastî jî xuya ye, bi rastî jî wisa ye. Ji ber mamoste bibore ez min li vir qetandî ana desthilata Sûriyê a berê û aniha jî û Gelek şepêlên ê ê tundrew li ser vê ser vê weke dibêjê rêveçûnê diçûn ku kundar bêhtir kîndarî Belê belê yanî ya taqa ji ware ji bo xwestin dijminekî wehmî ji miletê ereb re çêkin ji miletê misilman re çêkin xwestin ku ku kurda bikin dijminek ji miletê ji miletê ereb re. Tev pirsgirêka kurdî ji 1923 de li Sûrî heyî wexta xwest Fransa xwest ku hukmekî zatî ya ku bide kurda. Ev pirsgirêka ya gelkî dirêj kir. Heyanî di wextê Husnî Zeîm de dijminaya dijminaya ereba ji Husnî Zeîm re xwestin belav bikin di nav xelkê de ino yekî kurd e tev tiştekî kurdiyetê li dora Husnî Zeîm tune bû dixwest welatekî Sûrî ava bike. Bi vî rengî şerê Husnî Zeîm kirin. Ev mustelehê ê ê ê gotara kîndar a xîtab el kerahiyê avaya nekevne. Wek wek a edala el întîqaliyê yî evana neh da ketin. Wek têgeh wek musteleh. Lê ev xwe ji berê de rehê rehê wêna bingehê wêna gelkî dûr in. Mesela wek weqatilul muşrikîne heysu seqeftumuhum. Erê. Uca sebdiya İslamî û fetwê İbn Teymiye gelek tiştê wilo tê hene. Lê ana avaya nûjene. Ana Umma Muttehida rojek dîtî di 18 Hizêranê de dîtî avaya roja li dijî gotara kîndar. Çilo yê ev gotina kîndar bi xwe îca ji bona ku em tarîfa wê na bidin ji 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 kesê temaşevan re bidin nasîn gotina kîndar bi goyek bi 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 devê xwe bi peyvê xwe bi nivîsandinê xwe bi islûbê xwe li dijî li dijî Hewiyê li dijî hewiya li dijî hewiya a a a mirovekî bi. Ew hewiya hanê çi yê? Dînê wî, ola wî na, nijadiya wî cinsî, nijendiya wî na, efkarê wî na, eqaidê wî na, seqafeta wî na. Çi dijî yanî evaya dişemile kesê go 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 vî mukewînatê ê ê ê ê şexs ê eqaidî dişemilîne. Yanî el-irq, el-dîn û el-şexsiye. Evana hersî jî kîndarî li dijî wê nadisekine. Weke dibêjî eva bêhtir naveroka kîndariyê didê Naveroka kîndariyê naveroka kîndariyê berê. Berê mamoste niha bibêjin wek serdema nûjen desthilata Sûriyê piştî bêjin ji destpêka Serdema Partiya Baas û desthilata tê Beşar Hafız el-Esed paşê Beşar el-Esed û paşê jî di hundirê şoreşa Sûrî de ku dest pê kir û paşê ev şoreşa ji ji rêveçûna xwe xwe berda bêjin xwe ji riya xwe berda. Çawa desthilata Sûriyê a berê û a neh yan bêjin rêkberiyê bi xwe jî çawa ew ev gotara kîndar ji xwe re wezifand weke dibêjin ji xwe re kir wek stûkbarîk. Dijî pêkhateyên welatê Sûrî bi giştî bi taybet jî ser Kurda. Belê evaya ji kengî dî evaya ji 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 wexta ku Hizba Baas hatî ser hukum evaya ev kîndarî li ser Kurda heye. Yani Hîzam el Erebî û Muhammed Taleb Hilal û ez dê Kurda bişhudiyê. Kitabetê Muhammed Taleb Hilal belkî ew bêhtir Bengeh bû ji vê yekê. Bengeh bû, bengeh bû wexta ku Hîzam Erebî, wexta ku ku îhsa îstisnaî çêbû, wexta ku temîma zideviyên Kurda, emlakê Kurda kirin. Evaya wê çaxê Hizba Behs û Te'rîb, Te'rîb yanî yanî em gel merhelakê Mihemed Mistefa Mîro wexta ku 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 zimanê Kurdî heya di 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 govenda û di daweta de Men'e kir. Yanî cana ku xelkê musîqa datanî ca tiştê dilê xwe pêr digotin. Ne wilo tenê jî li dibistana di do bi kurdî diştexilî. Evaya bi mir çêbûyî ji min gotin çima tu bi kurdî dipeyive li xwendegehê ji min çima tu bi kurdî dipeyive ev welat welatekî erebî ye. Evaya wê çaxê evaya bi rengekî tûj ji me dikirine. Hêviya me di Di şoreşa 2011 de got 2000 got got îca wê miletê miletê Sûrî bêhna wîna derkeve ev mukewînatê miletê Sûrî karibin bigên welatekî medenî û welatekî ê muwatenê her kes karibe tê de mafê xwe bistînin sewa fîdralî be la merkezî be çi bi karibin mafê xwe tê de biparêzin bê tirs û bê bê Lê lê hikûmeta ev ev şoreşa hanê ji xwe re wezifand. Ew hikûmetê ê ê cîranê me û ê ne cîranê me jî ev şoreşa hanê ji xwe re wezifandin ji bo gayatê xwe ê ê siyasî bi cî bînin. Di vir de şoreş ji menha xwe a reîsî derket ket menhak din de. Îro em derin ev kesê ana guhatin ser hikûm kesên Bêtir radîkal in, ez dibêm belkî radîkal in. Yanî naxwazin tiştekî bidin mileta, dixwazin dîsa ki Urûbî û Îslamî. Dewleta Baas em dizanin ku ser bin guh û bin tarna nijadperestî ava bû û bêhtir jî yekser di aliyê Kurdan de. Lê wext dema ku şoreş dirabê û tê dizanîn şoreş divê ku binguh û rihê kevn wî welatî jî rake wek biqulê tişê distira. Lê em xuya bû ku rêkberiya Sûrî jî û desthilata Sûrî a nuh jî hat bêhtir ana ji heştê adarê ve bibûra ji meha di meha avdarê de bi çawa çi bi serê elewiyan hat di bera avî. Ev heye hinek ji berhemên ji encamên berferehkirina gotara kîndar. Berê, berê, berê. Yanî dixwazin miletê, yanî miletê Elewî jî ew têxin bin barê ku ew gunehkar bûn. Yanî tev go go miletê tev go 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 hizba hizba Bas û nîzamê Sûrî bêtir kesê li dora wî na kesên Sunnî bûn ne kesên Elewî bûn. Rast e miletê Elewî miletekî feqîr bû gelek diketin yanî dubata dubatê mezin ê şirîkê nîzam jê derxîn wekî din kî bûn yanî kesê yekî musaid bû yekî mutewع bû yekî arîf bû yekî reqîb bû xwe pê pê îşê xwe dikirin pê îşeta mala xwe dikirin. Ana întîqamê ji ji vî kesî dikin. Dibin dibin çi de mamoste dibin sîtara dîn de no evana kesin xewaric in, kesin kafir in, kesin muşrik in. Tiştekî wanî û ca hukmê wan jî gelkî dijwar e. Hukmê wana heya ne wek hukmê însanê kafir e. Hukmê wana hukmê murted e û murted tê kuştin di fetawê fitwiyê ê îslamê de. Ez dibêm avaya çiroyê ê wana îca bi îslamê li dijî wana sekinîn û bi întîqamê li dijî wana sekinîn. Li dijî Kurda îca wê bi qewmiyetê li dijî me bisekinin, bi qewmiyeta erebî û a kurdî. Mamoste niha em bibêjin ji xwe piştî ku ev toreya civakî wisa bi şêwazekî gelekî mezin berfereh belav bûye, tu çawa rola wê di aliyê belavkirina gotara gîtar dibî? Bi rastî jî dema ku mirov pelê Facebookê wisa tu qulibînî tu meyze dikî ku hemû ew ew şêwazê qirêj ê kîndariyê tê de peyda dibe. Ta kî ji radeyê ev ev toreya civakî rola xwe di vê yekê de dileyze. Ez ê ji te re ya ana vê re bêjim. Ana çilo yê sê sê xalê ê ê ê sereke hene ji ji gotara kîndariyê re. A herî a a herî dijû berfireh a ku destûr wê cerimînê, destûrê gelek dewletê ê ê ê ji derve wê cerimînin, ewa a ku mirov li dijî mileta û dijî ola û dijî kesek me bisekine. A din awa qedh û zem eva ya qanûn wê dicerimîne. A sisiya ewa ku min nikarim pê a ku gote wê tebîr an re'yî bes ew ne tebîr an re'yî. Ewa ya wexta ku ez bêm wexta wek ereb dibêjin dibê li boyeciyê li boyeciyê miletê Kurd gişî dişemilîn ku miletekî boyecî tev ku miletê Kurd de ev ev welata ya ava kir ne ne wan kesa ava kirî em xweşik zanin dîroka Sûrî bi çilo ava bûyî çawa bûyî û çend serok ji ji Sûrî çêbûn. Di vir de em ana nikarin li pêşiya sosyal medya xin. Em nikarin pêşiya sosyal medya xin. Çi kesê heyî cehil hiştî sosyal medya bibe mustenqeek û çi gemara heyî tê de. Ne em tenê. Birastî bes tiştekî dî mesela birastî bala min dikişînî. Aniha belkî ew insanê ne hişmend, ne rewşenbîr, Derece vî vî mobaylê hat destê xwe de û tişta belav dike a û û tiştê tê ser zimanî dibêjî. Lê tiştê ku bala mirov dikişîne ku hinek rewşenbîr, hinek rewşenbîr, nivîskar, hinek xwedanê dezgehên wek Xesan Ebûd xwezî de dezgehek ragihandî bû. Belê belê ne Xesan Ebûd tenê. Bêjin Muhend Dilgata xwe îtibar dike wek nivîskar û gelek wek wan. Ew ew ewana heya an ez ez wan ez tim dibêjim ew ez ewana rebî bê hizab behsin. Ser terbiyakê mezin bûne. Ser Umma Erebiye Wahîde mezin bûne. Ser ser efkarê El-Wetan El-Erebî min el-Muhît îla el-Xelîc mezin bûne. Ser destûrekî mezin bûne ku ev dewleta ya berî ku Sûrî bi navê na El-Erebiye Sûriyeyê. Ev kesana nikarin ji wê wê gemara xwe zû zû xelas bin. Ana destûra a a Mexribî a nih bala xwe bideyê. Bindek di destûra Mexribî a nih de dibê El-Mexrib dewla Erebiye, Emazîxiye, Hesaniye, Îslamiye, Yehûdiye, Mesîhiye. Yanî wilo dixwazin ku muxataba miletê xwe bikin. Ê me na heya ana ez dibêm belkî evaya merhela gelkî giringî ji Sûrî re. Ev merhela hanê ji bo miletê Sûrî. Rastî va Mexrib bikir bi rastî jî gavek pir pir mezin welatê Mexrib weke dibêjin şeneşahiya Mexribî di vî alî de avêt. Bi rastî jî tişekî gelekî baş bû. Erê erê yanî Mexrib Mamoste ana ev ev kesêk ev kesayetên bijnoa rewşenbîr in û mirovên ku rola we di belkî di civakê de heye lê berdewamiya ji gotara kîndar re ne piştevan piştevanîk wa heye. Ala ev jî sedem berê berê dewletên herêmî ana ana çiloyê mesela rûpelek heye a ehl sunne ve cemaa belkî 150 mutabi jêr hene falo evana êgo mutabaa wîna dikin. Di bala xwe bidê bê çilo êrîşê dibin ser dirziya û ser kurda û ser elewiya. Yani ji xwe a brasî dixwest ev werin ser weke dibêjî tewara may a duyem ser Erê ev min xwest ez bidim xuyanîkirin. Dirziya û a kurdiya kurdan. Min dixwest ez bidim xuyanîkirin evana ne bixwe yanî ne bixwe van gotina dibêjin. Yanî kesek hene ji wan dibên divê wilo be. Divê ev tişta ya bibe. Temwîl jî heye. E e yanî ana zubab elektronî heye. Yanî hikûmatin hene mumkin e hinek xwe dikin dostê te jî ne dostê te bin. Yanî ji bona ku fêda ke ji xwe bikin, ji bona ku zanibin bê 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 çi heye li çi. Bi rastî em ketin mustenqeekî di gelkî dijwar. Em ke çilo jê xelas bin wextekî gelkî mezin jêr divê û gavin gelkî jêr dibên. Ez bêm ev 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 mustenqeê em ketinê belkî belkî bi dehê sala dirêj bike heya em karibin xwe jê bişon. Dijwar e ana hîn zû ye. Yanî ana kesên radîkal hatine Hatin ser hukmê Sûrî. Wê çilo teamulê misteqbelê wan re bikin. Tev got mueqetin jî ez ê bawer nakim istimrar bikin jî. Di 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 xemsînata de di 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 1950 heya 1960 jî Sûrî digon esr el inqilabat. Her çend meha, her çend sala inqilabek çêdibû. Ez vê dîsa kemê vegerim vê merhelê û eva ya jî ji tekwîna şexsiya Sûrî re gelkî dirûrî ye. Ev ev tiştê got çêdibin. Ji ber Ewropa berî 400 salî ev tiştana giştê çêbûne ji bo xwe nas bikin. Ana li li Amerîka mesela. Li Amerîka gelek wîlayetê Amerîkî hene heya ana dibên em ji ji hinek wîlayet hene li Amerîka heya ana dibê em ji ji reşka hez nakin. Tanha jî ev tişt heye. Heya ana jî ev tişta heye û Bilê qanûna Amerîkî de tadîl ketiye qanûna Amerîkî de. Qanûna Amerîkî tev yanî nikar wan biceribîn ev haya jê dibin yanî huriyet tabîr xeye û ez ez ji reşka hez nakim. Rabû çi bir bir pêşiya wê naderxistin dibê hebûna reşka mufîd e ji Amerîka re. Ji bo karibin şerê vê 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 gotara ava ku heyî bikin. Belê. Îca em jî ketin merhelakê de divê ev merhelaya wê derbas be. Bi hesanî be, bi dijwarî be wê derbas be. Wê gelek dehiye jî hebin. Heya em karibin, em zanibin ku em ê li hev bikin. Navê çî Beşîr Cimeyîl wexta ku ku bû serokê Libnanê xîtabek da ku em ê em mecbûr in em li ser tirbê Pakrewanan bisekinîn ne pakrewana ne pakrewanê me ne û em ê li ser bisekinin bi îhtîram ji bo em karibin welatê xwe biparêzin. Ev e yanî her mê dawî bigên vê na. Bes heya ku em bîr bibin wext ji me re divê. Belê. Mamoste bi rastî aniha wilo tiştek hate bala min aniha em bêjin ku dirzî nebana. Ana ana pirsgirêka pirsgirêk pirsgirêka derziya ti nebana. Tenê wî Kurd mabana. Kurd ji xwe ew tometiya wer ser wanekê tometbar dikin ku mirov na nifîsalî ne parçevanî ne parçeyê welatê Sûriyê parçe bikin. Lê dirzî dirzî ji xwe dibê em ereb in, dirzî dibê em misilman in û ew jî wek lê di aliyê taîfî de, di aliyê mezhebî de noka. Yani em bêjin ana sedema sedema a herî giring ji berdewamiya vê desthilatdarê nebîne ku welatê Amerîka bêhtir pişta xwe dayê de piştgiriyayê kir. Nabîne ku rola Tirka di vê yekê de hebû. Rola bêhtir welatê Erebî aniha dezgehên El Erebiye, El Hedes, Cezîrê ev dezgehên herî mezin ku piştevaniya vê desthilatê dikin ta ku berdewamî berdewamiya ku gotara kîndar dibe. Belê belê ana te xweş tiştekî xweşik anî bîra min. Li li dewletê Xelîc di di qanûna wê de yî muhaseba kesê ê ê ê gotara kîndar mumarese bike. Yanî ana yekî yekî enizî yekî enizî li Siûdiyê Dijûnekê bide yekî şemerî wê ev ê enizî muhasebe û têkev hepsê de li Siûdiyê. Û îro Siûdiyê piştgiriya şer dike ji bona goldirtiya xîne. Ew ji wan re di vê merhela han de gerek e. Ji Siûdiyê re, ji Amerîkana re, ji Tirka re. Ji bo dijî xîtaba a şîî bisekine. Ji bo xîtaba Lê mixabin em dibînin ku piştevaniya wa dikin. Bêhtir ew dibînin ku ev agirê gotara kîndar tê gijgijakirin û Belê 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 tev go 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 el muwahhidûn mezhebek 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 ji mezahibê îslamê yanî. El muwahhidûne dirûz avaya mezhebekî fatimî ji îsmaîliyê tewirî wek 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 mezhebê ê ê Cehferî heyî wek mezhebê ê Şafiî heyî wek mezhebê Henefî heyî jî ew jî wan jî rêk ji xwe dîtiye lê evana navê wana dikin el xewaric murtedin li gor çika Ibn Teymiye evana dibînin kesê murted yanî ana ti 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 Belkî bi Teymiye belkî ew dibistana yekem e ji aliyê gotara kîndar ve. Belê yanî Ibn Teymiye gelek fetawî wîna hene yanî kesek ku bixwîne yanî gelkî dijwar û tew ji xwe vana yanî destûrê xwe de yanî ku el fiqh esas el Yani mana xwe ew ê wê Ibn Teymiye jî mana Ibn Teymiye Ibn Teymiye evana teyaratê cîhadî ne evana ne teyaratê Yani ana mesela Fîras Miseweh dibê dînê şebî heyî û dînê ê ê muteterif heyî, dînê cîhadî heyî evê ku xwestin nav me de. Berî 2011 çi kesê heyî rojiya xwe digirt û li mêja xwe dikir û carna tecawuz jî dikir ev dînê şebî bû. Lê ana tiştê ketî nav me de dînekî teterif ketî nav me de, teterif ketî nav me de. İslam siyasî bêhtir rola heye. A a yani bala xwe bide, bala xwe bide bê çiloyê. Berî her tiştî berê xwe didin jinê. Divê jin serê xwe bigire, çavê xwe bigire, laşê xwe bigire. Ji ber ku karibin bi jinê wê karibin bi milet gişî. Ji ber jin mileta ava dike. Û ana berê xwe danivêne. Ev teyaratê cîhadî, ew îslam selefî, evana ji ana berê xwe din jinê, jin ewra yî. Li ba wana jin ewra yî. Ji ber ewana heyanî ku jin nekeve hundir de ew nikarin tehekumê di mujtema de bikin. Belê mamosta Taha ji xwe îro nozdehê tîrbihê ye boka dibêjî bûne şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku û destpêkirina avakirina Rêveberiya Xweser û tu meyze dikê tu çawa dibînî Rêveberiya Xweser piştî ku ava bû û bi çawa bi şêwazekî aştiyane pêk ve jiyan çêbê di navbera hemû pêkhateyan de rola jinê bê çawa bû di aliyê leşkerî de di aliyê siyasî de û wisa. Bi rastî yanî. Bezînê herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ez dibêjim heta Mudarê Amerîkî jî îro behsa vê yekê kiribû. Çilo yê ew silm el ehlî ji heya berî 2011 jî yanî miletê miletê ê ê Rojava ji file ji ereb ji kurd ji suryan aşûr ji ermen ji gişa zanîbû karîbû tefahum hevdûr bikira tişkirin. Piştî rola piştî piştî rêveberiya xweser ava bûyê Em bûn tev bûn şirîkê vê erdê, em tev bûn şirîkê vî welatî. Bi rastî jin gelekî pêş ket û ev ê nahiştiyê ku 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 miletê ê ê Rojavayê Ewropa û ê Emrîkî gelekî piştgiriya me bikin. Wexta ku dibînin ku mafê jinê, wexta dinerin ku jin li kêleka qîz li kêleka xorta disekine û radije. Di sengerê şer de li dijî dijminê ê mirovatiyê, dijminê miletê xwe disekinin, ava ya tiştekî gelkî baş e. Ne kurd tenê. Wek dibêjin, dibê serê 160 ji Qesedê ji ji mukewinê ê ne kurdî ye. Ê ava ya baş yanî gavin gelkî baş in ku ku em karin bi hevdû re bijîn. Em karibin xweş e ana ez li Qamişlo xwezî min dixwest rokê ez bînim Qamiş li Qamişlo kiniştek û mizgeftek li kêleka hevdû ne bereqe wêna azan bidayê wêna jî li naqosê xista wê gelkî xweş baya bereqe li Qamişlo bi xwe mabedek Yêzîdî hebaya beleqa yek duristî hebaya bereqa hebaya evana hişt giş Bi çi kîndarî bi çi dire? Bi hîwarê dire, bi danûstendinê dire. Karibin hevdû qebûl bikin. Belê. Belê mamoste bi rastî di ser asta Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî bi rastî jî ew ew bûyerên ser kîn gotara kîndar belkî belkî dikaribî jî tune ye. Tune ye li cem wek hewadisê wilo çênebûne yanî kêm in. Hebin jî wê gelek kêm bin. Û di alîkî dî mamoste ez dixwazim bîr bînim rêveberiya xwe ser bi xwe qanûn, zagon daniye ser xîtaba gerahiye. Xîtaba gerahiye û însanê vî tiştî belav bike ser Facebookê, ser mecmuatê WhatsApp dera hanekê. Muhasebe dibe yanî heta digê sê sala jî ji birî xerametê derdora 2 milyona ta sê milyon. Ez ê belkî evana kesê ê ew jê dibin şexsiyatê am. Ez ê belkî evana şexsiyatê am. Ser asta ser asta kesê. Yani anam dibinin anam dinarin yani ne em muşkila me em nefiriştin. Miletê Kurd jî nefirişti û miletê Ereb jî yanî ne ne giş micrim in. Yanî ana ti ti sefahatê kurde kurdî jî bînî ew jî yanî gelek sefahat hene sefahatê wehmî ne bi navê wehmî gelkî tehrîdê dikin. Yanî ez ê nimûnakê ji te re bêjim ew dengbêjek kurdî di Ereb Aydil de hişt got miletê kurd giş bibe miletê ereb giş teatifê bi me re bike. Bi hezkirinê bi bi dengê xweş bi musîqa xweş me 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 karîbû xwe li bikirana hevalên xwe. Lê bi kîndariyê, bi bi gotinê nexweş, bi sixêfa û bi dijûna mero ana ez dijûnekê ji te re bikim ez ê di çavê te çawa bibim. Divê mero wilo jî karibe muxataba xelkê bike. Rast e ana tecawizat hene ji miletê kurd jî û ji miletê ereb jî û ji milet ji mileta gişa. Û evaya wek mişter got, evaya giring e di vê merhelê de. Û baş e yanî ana way ana te ji min got te got te got gunehê wê na sê sal e. Û ez bi hêvî im ku miletê Kurd ne ew miletê ê ku ku miletê Kurd miletekî aştîxwaz e, miletekî ji mileta gişa hez dike, tiştê heyî ku mafê xwe dixwaze, mafê wî parastî bide destûrê vî welatî de. Mamoste em em dikarin wisa niha bibêjin ji xwe ve her nexweşiyek her pirsgirêyekek yanî her dem sedemê wê hene bibêjin. Belê. Niha wek em bêjin gotara kîndar gelo çi sedemê hene? Gelo ew sedem civakî ne, siyasî ne, aborî ne û çawa milet bi xwe gel bi xwe dikeve nav parvekirina vê vê gotarê de. Em bêjin ji xwe re desthilatdar. Desthilatdar deng wî ye lê wek gel bi xwe. Belê belê ew bêtir cehl e. Bêtir bêtir cehl e. Bala xwe bidê yê yanî yanî miletê ereb giş li dijî Êranê bû. Belê. Roja ku Îsraîl êrîşî Êranê kir, miletê ereb û misilman giş bûn Dawet bû. Teatif bi Îranê. Na teatif bi Îranê kirin. Teatif bi Îranê kirin ji ber ji ber ew Erebe û Misilmanê Sinê yî. Li dijî Şîa yî ew kesê Îranî. Bes wexta go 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 dewletek wek Îsraîl êrîşî bibe ser ser Îranê wê Şîa û Sinê li dijî Îsraîl bin. Xwe bi xwe jî pev dikevin û li li Wexta ku hinek ku şerê wan dikin gişî dibin yek evaya evaya ji cehlê tê. Cehil tune yî nav miletê. Ji dijî yanî ne ev awamilê xaricî şer nabêjim. Cehla ku miletê. Wek civak. Dûrî civakê. E e yanî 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 ana wexta ku ku ana me me got me got ez ê bêm miletê Kurd Kulon boyeciyê. He? Yani yani ew ê go kulon boyeciyê ev ya wê nerîna me wê nerîna me lê çilo be. Wê kesê din kesê kesê ereb û îca çi nerînê li min binare. Wê wê çilo ev ê hanê yani yani muhaseba kesê diz wek Xessan Ebûd însankî fasid însankî muteamil bû muxaberatê Tirkî însankî muteamil muxaberatê Sûrî re Însankî gemar hatî muhasebayekî karekî şerîf dike tev got di miletê Cezîrê gişî yekî Kurd çîk tune bû. Yekî Kurd boyaxçî tune bû. Hatî muhaseba miletê miletekî dike divê boyaxçî çima hatî muhaseba malê xwe gemarî nake. Goştê laşê wî na ji heram e. Hatî muhaseba miletê Kurd dike. Ê ev ev kesana jî ev şexsiyatê amin xwedê qeya xwediyê qanatê Orient bû û mutabiînê wî na gelkî pir bûn. Lê ji xwe wê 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 kesê ereb wexta got teatifê bike wexta got ez bixwazim ez ez pesnê miletê xwe bidim. Ha mamoste ana bi rastî civakê de gelek caran civak bi xwe wek nimûneya ji xwe dibînî. Dema ku dezgeheke ragihandî wisa piştevaniya şoreşa Sûriyê dike û piştevaniya rizgariya gelek gelê Sûrî dike ji bin desthilata Be'es. Belê. Û ev bi xwe gotinek kîndar, gotara xwe kîndar li ser miletê Kurd. Dibê wisa çawa e wek wek mekayîl wek dibêje tenaqudat wek ew bi xwe ew bi xwe wexta şoreşa Sûrî çêbû û ew mecmua Asdiqa Sûriya çêbû gelkî baş bû. Yanî wê çaxê dewletê Ewropî xwestin alîkarîkê baş bi miletê Sûrî re bikin, bi muarada Sûrî re bikin ji bona ku karibin zû. Nîzamê rejîma a Esed bixînin. Lê wexta ku ku hatin firotin, wexta ku bi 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 malê Qeterî û bi piştgiriya Tirka hatin hatin kerîn û firotin yekê wek George Sabra yanî George Sabra însankî file bû xwe spart Ixwan Mislimîna xwe spartin muxaberatê Tirk muxaberatê Tirkî. Ji xwe wê netîce ev ji xwe wê wê Xesan Ebûd û gelekê wek Xesan Ebûd wê van van gotara bêjin. Gelek ana bi rastî jî mamosta tiştê gotê bala mirov bala mirov dikişînê gelek ê rêkber bûn ê ku muarada Sûrî bûn ku ketin hepsa de yani mesela bêjin Heysem Bilmaleh Kemal Lebwanî Mişêl Kîlo gelek gelek yani weke dibêjin rimûz bûn rimûzên muarade bûn di demekê de Lê piştî şoreşa Sûriyê û piştî bi rastî jî bo esas weke bingeh ji wan re gotara kîn der dijî gelê Kurd. A wecihê xwe heqîqî derxistin. Wecihê xwe heqîqî derxistin. Evana evana bi bi hatine kirîn. Evana pera ser mewqifê xwe didin. Ev ser mewqifê ê unsurî. Pera ser distînin. Yanî ana ana wek gelek Gelek şexsiyatê Sûrî hebûn, bi rastî jî hêvî di wan de hebûn ku karibin vî welatî ava bikin. Lê gava me dibînin ana min nimûna ji te re anî Cor Sebra, Cor Sebra tu kesekî file yî. Belê. Tu hatî daketî metar, metarê Şamê du kes nehatine pêşiya wî na. Xwe xist hemêza Ixwan Mislimî de. Yanî ev netîca wan a wê da wî jî dîrok wan fedh bike. Belê. Mamosta anha piştî em bibêjin ev şerê ku bi rastî jî hat ajotin li ser durziyan û û bi çawa elfez'a û ji hemû wek pêkhateyên ereb vê yekê rabûn. Kurdan ev tiştî hene kir. Lê pêkhateyên ereb û di bin siha desthilata Sûriyê de wek eşair gotina wan kî berê xwe dana dirziya û ev karê gemarî çêbû kuştina Tevayî çêbû wisa ev ev tevna nesîca a wetanî a welatparêzî welatî di tenê Sûrî de bi rastî jî gelekî tenik bû û hat wek Piritî. bû bû wek pîne jî çêbû tê de. Gelo ev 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 tora han ev ev nesîcî han wî car dî çawa werê dareştin werê siyakirin ser ser bingeh narast. Çi em bêjin çi gerengî heye, giringî heye ser asta welatê Sûrî. Ez ê gotekê wilo biçûk ser ji Necî Mehfûz re got ka bê çilo Misir ava bikirin. Got min zanîba min ê bigotaya. Belê. Bi rastî jî Nesîcê Sûrî ew em pê dibên Nesîcê Sûrî Nesîc Sûrî nesîcek mumezeq e ne ji ana de ji birê de ji hevketî ye. Rokê yekî Kurd Rokê yekî Kurd nehesiyayî go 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 întîma a Sûrî li ba heye. Ji ber wan nehişt go întîma li ba kesê Kurd çê bibe. Ji ber nîzama behs nehişt go întîma li ba ba kesê Kurd çê bibe go karibe bê ez ez layê vî miletî me. Kesê dirzî di di 5000 şoreş şoreşvan bûn şoreşger bûn di di şoreşa Sûrî de a go dijî Fransa 3000 pakrewan ji dirziyan e. Dirziya tedhiyatê di ber vî welatî dikirine rihê xwe dan û çi dan û îro îro li ser wênê ser suretê Sultan Pêl suretê Sultan Başa Atriş dikin. Go ev wîna ew wîna go go xebata gelkî mezin. Go wexta go go kesê kesê ê ê ê muarid ji hukme ji ji hukmê Fransî re ket mala wî de go Fransiya hat ê Fransî ji ji ê Fransî hatin ew ê muarid ji mala wî de rixistin mala xwe şewitan ji bo ê muarid. Îro ev kesana bi vî rengî bi vî rengî mukafaa dirûza dikin. Dirûz roj roja xwe de em kesin ereb in, em kesin dixwazin tev tev Sûrî bin. Lê îro wan wan ev kesê hanê deriyê deriyê perçebûnê dane ber Sûrî. Yanî ana wexta go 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 dirzî bê bê em ême em nema tev Sûrî. Û Sûrî ber teqsîmê dire, ber perçebûnê dire, em bêjin nebêjin ber perçebûnê dire. Muadela duwelî sibe çiloyî çawa ye em nizanin. Lê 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 hîn tirs ji perçebûna Sûrî heye. Ji ber ez dixwazim wexta go go Sûriyek go nikaribe mafê min biparêze, nikaribe gelê min biparêze, nikaribe. Welatek demokrat be, welatek her kesî qebûl bike, welatek xîtab li kerahiyê tê tune be, welatekî ku nikar me qebûl bike, wê çaxê tesrîhun bî marûf ew telaqun bî ihsan. Ana piştî ana piştî van kuştinên tevayî û ev eşerê dijwar hat ajotin ser dirziya te dibêjê dirzî dirzî bi xwe gelê dirzî bi xwe qebûl bike ku wek berê Nizamek merkezî bê û nizamek wisa wek berê bê. Na, na, dirzî qebûl nakin. Bes wexta ku dewlet li muwatanê çê bibe, wexta ku ku dewlet welatekî lamerkezî çê bibe, wê pê li birînê xwe kin wê karibin tevsûrî bin. Û em nizanin bê çi di dîrokê de veşartî, çi xeraet hatine resimandin. Belê mamosta bi rastî niha yanî em bibêjin piştî heriftina rejîma Be'es Di heştê meha duwazdehan de sala 2024an gelê Sûriyê bi tevayî bi hemû pêkhateyê xwe û Kurd jî de hemû ya kêfxweşî kir yanî û hêviyeke we hebû ku welatekî wisa xweş ava bibê. Nabînê sedema vê vê berdewamiya gotara kîdar û berfirehkirina ne ji destpêka ku ev desthilat dest karê xwe yê siyasî kir wek Dijin hîwar li wetanî piştre mu'temer çêkirin. Belê, belê. Paşê destûrek danî ji alîkî ve û piştî parleman. Belê, ana ana ew şorişa Sûrî çêbû ser bêjim. Gotinek belkî belkî gelek ji min hez dibin ji bêjim. Ez ber deriyê mizgefta derdiketin xwe pêşandanê. Û me digot ya Allah xêr mala xêrek ya Allah. Wa ya Allah vay gula Sûrî da. Sûrî ji hevketî da me. Ya Allah mala xêrek ya Allah. Wê çaxê wexta ku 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 tensîqiyata û ez naxwazim keskî tometbar bikim ha wexta ku ez dibêjim û Ixwan el-Muslimîn fêde ji vê kirin û ji ber mizgefta derketin got ya Allah mala xêrek ya Allah. Gerek em ji ber xwendegeha derketana, ji ber dibistana derketana, ji ber cînê din derketana ku em karibin xwediyê qerara xwe bana. Eva yek ji yek ji ji esasê wê bû weke bijî mesarê şoreşê. Ji mesarê xwe derket, ji mesarê xwe derket. Aliyê İslam siyasî. Yani Ar'ur Ar'ur qiyada şoreşê qiyada şoreşê dikir. Belê. Ar'ur îro malê mal milkê Ar'ur nema tê jimartin. Yani ew mala ew milkaya giştekê ji kudekê anî ne ji emwalê Qeterî ne ji emwalê Siûdî ne ji kudekê anî. Yani Yani şoreş hat firotin. Şoreş ji bîda ji ji du salê ewil jê pê ve hat firotin. Nema şoreşa Sûrî bû. Sûrî ma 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 kake ku her yek ji xwe re çirok perçe bike. Belê. Mamosta em bibêjin anha wek heykeliya welatê Sûriyê wek heykeliya wî siyasî nizam hukum heykeliya heykel to dibêjê nizama siyasî. Ta kija radeyê mesela bijin la merkeziyet û federaliyet wê rolayê hebê di aliyê aramkirina û arambûna welatê Sûriyê de. Ew bi xwe bawerî di nav mukewînatê Sûrî nemayî. Yanî bawerî nemayî. Yanî berê berê go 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 bi bi peya dibêm bi gotina xwe dihat girêdan. Îro peya nema bi gotinê tê girêdan. Divê divê tiştek hebe di destûra Sûrî de min biparêze, mafê min biparêze ji bona karim istimrar bikim di vî welatî de. Ew ha ev ser asta siyasî lo. Ana ser asta civakî. Em bibêjin ana dirzî û bedû ku ew ana mesela xwe mesela tişta hevdu dijîn wê çawa mesela na na yanî yanî mamoste bala xwe bid vê gotinê bedûnê koçer in. Koçer in. Tu zanî îmtîdada koçera ji kudekê ev koçerê ev ê yanî. Îmtîdada koçera ji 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 badiyê Sûriyê tê heyanî digiye Sahra a Siûdiyê. Ji Urdun heya Sahra a Siûdiyê. Evana ne ne yanî tu çilo tê tê çilo tê tê evana ne ne bedû bûn. Kesê goşer kirine bi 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 dirziyar ne bedûn. Evqas evqas silahê Silahê giran çekê giran û kîlo evaya çekê hikûmetan e ne çekê bedûn. Bedû bedû îro li vê dekê jî sibe wê li Urdun be. Bedû dê di dû biharê. Bihar li kû dekê bû her wê dekê. Lê ji xwe min xwest ez ser taqîbê ser wê nabikim ji bo pirsa xwe temam bike. Belê. Bawerî nemayî. Bawerî ne di nav Dirûzan de mayî, ne di nav Elewiyan de mayî, ne di nav mukewînatê Sûrî giş îro kesê file, kesê Xiristiyan, kesê Yahûdî îro giş li ser xwe bitirsin. Yanî hema dixwazin ku welatek wan bigir û karibin yanî baş e ana ême. Em dibên mekasibê me hene qesedê heyî piştgiriya vî miletî dike. Em em û miletê vê dekê me hevdû girtî civaka me ez bêm belkî civatek asê yê civatek zû zû nayê Belkî ji hemû em xwe bi her halî ji hemû herêmên Sûrî baştir. Em ji herêmên Sûrî tewa baştir in. Em ji herêmên Sûrî tewa baştir in. Em hêvî ne wisa bimîne. Belê ana bibêjin piştî şerê Arab ser Dirziya dihat û ew qet bijî waqe jî wariya ku di Sûrî de wê bên ne navendî ne federalî. Wallah yanî piştî vî şerî ji xwe. Yani weka desthilat berê berê digot digot namerkeziyet behsayê nekin bes ana Na ez dibêm kesê li Şamê heya karibin tiştekî nadin me. Heya karibin tiştekî nadin me. Û evaya evaya tiştekî cê bi navê na El-Hikûma el-Mueqete yî û 5 sal ji xwe danîn. Ji destûrê wan xuya kir got tişkî naxwazin. Ne bi zorê bi ne bi zorê bi tu nikare tiştekî bistîni. Ez bawer nakim xwe bide ber tiştekî. Ez bawer nadim xwe bide ber tiştekî. Lê ku em baweriya me bi miletê miletê me bê inşallah me bî. Mamoste te te weke dibêjî dem jî nema. Bejin belkî di beyan di beyanê sereke derketin ji riyasa Sûriyê. Beyana pêşî belkî danî bû dewle Sûriye, dewle Sûriye, dewle Sûriye. Lê beyana a ku duh derket te meyzit kir her feqerekî El-Cumhuriye El-Arabiye Sûriye, Cumhuriye El-Arabiye Sûriye ev dûbarekirin Ne tê wê ku em hîn li ser baweriya xwe ne û wê Cumhuriya Erebiyê bê û ne wê. Ew bi xwe gelkî zeyîf e. Yanî yanî li gor ji tiştê ê Bako derketin, ji tiştê mufawadatê bi Îsraîlê derketin. Yanî karîbû el ez ê tiştekî xweşik bêjim. Kesê dîndar sînor jêr tune yî û welat jêr tune yî. Ew tim çavê wî na ji ji li go go dûr here. Here heya bigê Endelus. Heya Futuhat yani. Heya İslamiye. Heya bigê Endelus. Cihadê dike li i'la kelimetullah bis-seyf ve bil-binduqiye. Eva ya li ba ba kesê dîndar heye. Heya karibe wê temessukê bi urûbetê û bi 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 İslamê bike û keskî nede. Lê tê xuyakirin yanî musawemata dike yanî kar colan gişî bifiroşe divê Tarablus bidin me. Tarablus welatekî sinî bêtir jî kesê wêna ez ê bêtir muteşedidin jî. Tarablus bidin me. Yanî welatekî xira bike. Welatekî wek Libnanê yanî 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 cewhera welatê Erebayê ji hev xistin. Evayan tiştekî nade ku ne bi zorê be, ku ne tedequlatê xaricî be, ku kesek alîkariya vî miletî neke ji xwe em baş e ku ne xurt e. Yanî ew ew îtîfaqiya a yazdê azarê a dehê adarê a ku bi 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 General Mezlûm Ebdî weqeand. Ez dibêm belkî ana ku ku di wextê vê xurtbûna han de wa belkî ew îtîfaqî ne weqeanda bes wê çaxê di wextê zeîfbûnê de be. Ew ya her yanî Yani li ba wana el herb xud'a ye. El herb xud'a ye. Desthilata Sûriyê ana hene di rewşek zeîf de ye. Ana van di roja di rewşek zeîf de ye. Ereb dixwazin wê xurt bikin. Ereb dixwazin wê xurt bikin, wê ser nigê wê bisekin û bêtir jî Siûdiye dixwaze wê xurt bike. Lê çiloyî muadele çiloyî muadele girkî ye çîke. Yani ana İsraîl jî ser ser emnê xwe tirse. Me nedixwast em siyasetê de biştexilin lê em ketêne. İsraîl jî ser emnê xwe tirse. İsraîl ne wê şîa bibe ji bona Sinê bîne. Sinê Endelus jî dixwaze, Sinê Ewropa jî dixwaze, Sinê gelek tişta dixwaze. Yanî naxwaze Sefewiya istibdal bike bi Osmaniya. Mamosta Taha bi rastî dem nema bes de xulekek tenê belkî beravayî na di em bibêjin ji navbirina gotara dîndar wê çi awa bê bi çilo mukafehe bike. Ew mukafeha wê na bi destûr e û bi qanûn e û bi hîwarê ye. Bi şefafiyet em karibin miletê Sûrî li hev rûnên, kesên demokrat, kesên ku hevdû qebûl dikin, karibin li hevdû rûnên û bela bikin ser sosyal medya, ser ser qenewata em karibin hevdû qebûl bikin û herêk zanin mafê xwe mafê wî nabe çî bi şefafiyet em zor bişexilin. Ne di ne di odê veşartî di odê reş de em karibin çî bikin. Her her xîtab li kerahiyê de wjêrtinê ye. Her tu nikare yanî ana Ber were sînordarkirin yanî. Ana çilo e ez vê bê sînordarkirin. Ana çilo el kerahiyê mutecezîra fi cînat insan. Mutecezîra fi cînat insan. Bê yanî yanî kerahiyet her wê hebe. Bes wê wê qiyûd jêr hebin. Wexta ku ana mesela li Almanya yekî yekî Sûrî xwest ceraimê ê ê ê sahil çêbûn belav kir û vîdeo sewiran û derxistin Almanya çû qirka wî nagirt. Go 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 awaya li ba wel Sûrî heyî li ba me tune. Yani me te bisefirîn Sûrî gotû li bikir rabû meşhûr hezf kir. Gelek tiştê wilo çêbûne. Welatê xelkê qiyûd danîne. Çênabe çênabe. Mesela ez ê bêm Sûrî giş dij em ê Sûrî giş dijmin in. Hikûmeta Sûrî ev ez nabêm dijmin in yanî. Wexta ku ez ez ferq nav hikûmetê de heye û nav milet de heye. Divê em karibin miletê xwe pêş bixin û û em karibin hîwar. Em nikaribin hîwarê bigihîn hev diçer nekin hev. Belê mamoste Taha bi rastî dem nema tu dixwazî gotinek dawî bêjî? Ez spasiya we dikim bi rastî xeleke gelkî xweş bû û gelkî fire bû me bi bi Kurtayî lê xist. Me bi kurtayî lê xist. Gelkî fireyî û dîrok gelkî dirêj e û ez spasiya we dikim, spasiya Televîzyona Rojava û bernameya Rewş û Bîr, spasiya mamoste Gêlan dikim û gelek gelek spas ji we re. Belê. Mamoste Taha nivîskar gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de jî gelek spas. Serçavê zor zor spas serçava. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî haweyî bigihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvaneke din bên xêr û xweşiyê de. Gelek spas.